Roj baş hevanno vesbê tenê mijarekî me heye ew jî daxuyaniya dawî ya hevseroka kecekê Besî Hozat e. Besî Hozat doh daxuyaniyekî da televizyonekî zimanê Tirkî bû. Me jî hewl da em wergerînin niha daxuyaniya wî bawekê Kurdî kurmancî li berdestê me ye. Vesbê ez ê vê daxuyaniyê ji we re bixwînim. Herkes merex dike ka ji İmraliyê wê bangek çawa were gelo qandîl yan jî mirovên tevgerê rêveberên tevgerê wê li gorî vê daxuyaniya ku ji İmraliyê were tev bigerin yan na helwesta İmraliyê wê çawa be û helwesta qandîlê wê çawa be li beramberî hebû du. Herkes merex dikir di daxuyaniya Besî Hozat de her tişt eşkere ye vekirî ye. Besî Hozat hem helwesta partiya xwe rêxistina xwe eşkere dike li beramberî daxuyaniyên muhtemel ku wê ji İmraliyê werin hem jî di derbarê rojhilata navîn de hin agahiyên balkêş de de ew jî di wê qenaetê de ye ku li rojhilata navîn piştî şerê İsraîlê pêşxistiye wê sînorên herêmê biguherin Kurd çiqas amade ne basa vê rewşî jî dike. Niha em daxuyaniya Besî Hozat bixwînin. Hevseroka kecekê Besî Hozat dibêje di encama tekoşîneke mezin de rêberapo bi Ömer Öcalan re hevdîtin pêkanê. Bêguman ev hevdîtineke malbatî bû. Em di derbarê tendurustiya rêberapor de hin tiştan dibihîsin. Lêbelê eger zirar bigihêje tayekê porê rêberapo jî ev gel wê cîhanê bi ser dewleta Tirkiye de birixwîne. Wê li holê Tirkiye nemîne, wê li holê dewleta Tirkiye nemîne. Tirkiye wê veguhere dojehekê mezin. Ev yek wê ji bo Tirkiye bê wateya şerekî navxweyiyê bêdawî. Wê bi helweşîna dewleta Tirkiye bi tenebûna komara Tirkiye bidawî bibe. Ji ber vê yekê rêberapo hemana tifaq yeketî û jiyana bihevra ya gelê Kurd û gelê Tirk e. Misogerî garantiya vê yekê ye. Rêberapo tê wateya gelê Kurd. Rêberapo tê wateya yekbûna tifaqa Kurd û Tirk. Tê wateya îradeyê, misogeriyê. Rêberapo tê wateya demokratîkbûna Tirkiye, tê wateya azadiya gelên Tirkiye, tê wateya jiyana hevpariya yeketiyê. Şerekî taybet yê giran heye. Li ser gelê Kurd êrişên qirkirinê dewam dikin. Ji bo gel ranebe serhildanê tê nekoşe hevdîtinekê bi vî rengî xistin rojevê. Ji xwe êriş hene, êriş giran bûne. Bi şaredariya Esenyurtê dest pê kirin, niha jî qeyûm danîne ser şaredariyên Merdîn, Eleh û Xelfetiyê. Êrişa li ser Tûsa şêş xwe re kirin hincet, bahane û êrişê binesaziya Rojavayê Kurdistanê kirin. Êrişên qirkirinê bi rengekî giran li ser Rojava hatin kirin û dewam jî dikin. Li heremên parastinê yên medyayê li Bakurê Kurdistanê jî aynî tişt bi giranî dewam dikin. Vê rewşê rûyê rastiyê desthilatariya faşîst ya AKP MHP carekê din raxist pêş çavan. Rêberapo helwesta xwe nîşan da. Anî ziman ku tecrîd dewam dike. Sekna xwe jî bi şêmberê nîşan da. Got, eger şert û merc bêne afirandin, ez xwedî hêza teorîk û pratîkim ku pêvajoyê ji ser zemîna şer derbasî ser zemîna siyasî û hukukî bikim. Hêza min ji bo vê yekê heye. Dikarim di çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd re bi roleke xurt rabim. Ji bo aştî û demokrasiya li Tirkiye dikarim wezîfeya xwe, rola xwe bicî bînim. Dixwazim ji gelên Tirkiye re xizmetê bikim. Dixwazim xizmetê ji demokrasiya Tirkiye re, ji komara demokratîk re, ji çareseriya demokratîka pirsgirêka Kurd re bikim. Di vê mijarê de dixwazim bi rola xwe rabim. Di vê mijarê de hêza min a teorîk û pratîkî heye. Nêzîkatiya xwe nîşan da. Muxatabê pirsgirêka Kurd Rêberapo ye. Rêberapo ji bo tevgera me, ji bo gelê me müzakerevanê sereke ye. İradeya gelê me temsîl dike. Rêberê gelê me ye. Çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd bi muxatabgirtina Rêberapo divê bêçareserkirin. Eger dewlet wê di vê mijarê de gavan bavêje, pirsgirêka Kurd bi rengekî demokratîk çareser bike, Tirkiye ji felaketeke mezin rizgar bike, nehêle Tirkiye wergere û bikeve nava dojehê, eger Tirkiye ji vê şewatê rizgar bike, vê yekê ancak dikare bi Rêberapo re bike. Rêberapo amade ye. Em jî wekê tevger li pişt îradeya Rêberapo ne. Wekê tevger em ê nêzîkatî çareseriya Rêberapo ji xwe re bikin esas. Em li gorî ferman û perspektîvên Rêberapo tevdigerin. Lewma nêzîkatiya tevgerê jî di vê mijarê de zelal e. Dewleta Tirk li pey lêstikan e. Bide ku dolaban hewl dide Kurdan bixapîne. Di vê pêvajoya zehmet de bi zirarekê kêm dixwaze xwe rizgar bike. Hesabê vê desthilatariyê ev e. Derdê vê desthilatariyê çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd nin e. Derdê wê demokratîkbûna Tirkiye nin e.
derdê wê jiyana bi hevraya gelan nine. Bi vê re eleqedar nabe, derdê wê heye tune desthilatariya wê ye. Dixwaze desthilatariya xwe li ser piyan bihêle. Li herêmê bûyerên ciddî diqewimin. Ev bûyer bandorê li Tirkiye jî dikin. Ev yek desthilatariyê bi rengekî ciddî tengav dike. Zorê dide ser dewleta Tirkiye. Mîna berê nikare rewşa jeopolîtîk û jeostratejîk ya Tirkiye bi xurtî bixe mijara bazarê. Rewşa jeopolîtîk ya Tirkiye gav bi gav lawaz dibe, qels dibe, bandora vê jî kêm dibe. Bûyerên li herêmê peymanên têne kirin, pêvajoya bi rêve diçe li hemberî dewleta Tirk rewşekên nû ya gelekî ciddî de afirîne. Niha di vê mijarê de bi rastî jî di nava panîkekê mezin de ye desthilatarî. Li gorî aqlê xwe hewl dide rêbera po bikişîne ser noxteyekê. Hewl dide tevgerê li gorî xwe bikişîne noxteyekê. Hewl dide teslîm bigire, hewl dide îradeya gelê Kurd bişkîne û gelê Kurd teslîm bigire. Hewl dide hêzên demokratîk yên li Tirkiye bê bandor bike û teslîm bigire. Hewl dide muxalefeta li Tirkiye li gorî xwe dîzayn bike. Hewl dide her kesî bixe xizmeta desthilatariya xwe. Ji bo vê jî şerekî giran yê taybet dimeşîne. Hem gelê me hem raya giştiya demokratîk divê nekevin nava bendewariyên cuda. Divê em bi vê bizanibin ev desthilatarî li pêy lîstûkan e, li pêy xapandinê ye. Lewma hewl dide hêza berxwedanê û îradeya gel bişkîne, bê bandor bike. Armanca wan ev e. Pêvajoyeke awerte heye. Li ser gelê Kurd li ser gelan şerekî qirkirinê tê meşandin. Bûyerên gelekî dîrokî diqewimin. Ji aliyê gelê me ve ji aliyê gelên rojheta navîn ve em di nava pêvajoyeke diyarkirina çarenûsê de ne. Lewma divê em her tim di nava seferberiyê de bin. Weke ku qalê tê kirin pêvajoyeke çareseriyê tune ye. Ev dewlet jî xwedî îradeyeke çareseriyê nine. Di polîtîkaya înkar û îmhayê ya 100 salî de guhertinekî tune ye. Berova jî guhertinê di rewşa heyê de mêjî heyê dewletê AKP ku vê dewletê niha temsîl dike, desthilatariya AKP MHP ya ku rêvebir e, hemû derfetên xwe seferber dike, dixwaze polîtîkaya qirkirina Kurdan a 100 salî bibe encamê, temam bike. Herêm di pêvajoyeke gelekî ciddî re derbas dibe. Bûyerên ciddî hene. Li herêmê nexşe têne guhertin. Sînorên li herêmê têne guhertin. Li herêmê rewşeke cuda derdikeve holê. Li herêmê li ser bingeha berjewendiyên İsraîlê, li ser bingeha pêkanîna ewlehiya İsraîlê herêm ji nû ve tê dîzayn kirin. Lewma her cure derfet pêşkêşî İsraîlê tê kirin. Piştgirî jê re tê dayîn. İsraîl niha li herêmê şerekî emperyalîzmê ê mezin dimeşîne. Projeya rojhilata navîn a mezin ku bi piştgiriya Amerîka, Îngilîstan û dewletên Rojavayî bi pêşengiya İsraîlê tê meşandin, konsepta li ser herêmê di rewşa heyê de ji gelek aliyan ve Tirkiye li derve dihêle. Gelek peymanên enerjî hatin çêkirin Tirkiye li derve ma. Ji Hindistanê heta Derya Spî û Ewropayê li gelek hereman peyman hatin çêkirin. Tirkiye li derve ma. Tirkiye ji vê yekê gelekî bifikar e. Di nava tirs û fikarên mezin de ye. Polîtîka û stratejiya heyê ya li herêmê tê meşandin, biçûkbûna netewê dewletên li herêmê jî bixwaretîne. Dewleta Tirk niha di nava panîk û tirsa vê yekê de ye. Hewl dide Kurdan bixapîne, bê tekoşîn bihêle, dixwaze Kurdan bê bandor bike. Hin gotinên erînî yên CHP hene, ev demekî dibêjin pirsgirêka Kurd heye. Dewlet Bahçeli gotibû pirsgirêka Kurd tune ye, pirsgirêka terorê heye. Li dijî vê yekê Özgür Özel îtiraz kir, got na, pirsgirêka Kurd heye. Niha CHP îtirazê vê yekê dike, dibêje pirsgirêka Kurd heye, em vê pirsgirêkê çareser dikin, baş e, bi rastî jî divê mirov taqdîr bike, lêbelê êdî gelê Kurd ji van gotinan têr e. Dibêje Besê Hozat. Belê daxuyaniya hevseroka kecekê Besê Hozat ev e, daxuyanî gelekî dirêj bû, bi zimanê Tirkî bû, lê qismê ku ez texmîn dikim we eleqedar dike ev bû, her hebin. Dem baş.